بینگاوا دم پارتیه یا درخستنا بربجیران لستانبول انقره و پرانیا متروپولین ترکیه دنابراوی و CHP'de بوی سدما ناکوکیان. سروکی CHP Özgür Özel روژا دوشمه را گهاند کو استراتژیا دم پارتیه برواجی هلبجارتنین 2019 و جاره لسر ونداکرنا بربجیرین پارتیا وانو iddia kir ku di navbera Dem Partî û AKP'de hevahengiyek heye. Özel goçî niha dema vexwarina çayên demkiriya Erdogan û Bahçelî ye. Serokvekîlê grûpa CHP jî roja çarşemê heman gotinên serokê partiya xwe dubare kirin. Seçime girdiler ve seçimde kendileri için çalışacaklar. Peki Ahmet Türk ne diyor? Ahmet Türk de diyor ki بەشداری هەڵبژارتنان بوون و دێژخوارە کار بکەن لێ ئەحمەد تورک چ دەبێژە پرسکریکا کورد تەنێ لەگەڵ ئاک پارتیە پێکانەوێ چارەسەرکردن ji ber ku serok Erdogan ew tu pendewariyeke me ji CHP nîne ma dem zêdetir çawa bîne ziman ku li gel AKP hevahengiyê dike lê nivîskarên AKP'yî bi hev re dibêjin nexêr ew piştevaniya Ekrem İmamoğlu dikin. Biz seçim startımızı Şemzinan'dan Gever'den Hevserokê Dem Partiyê li navçeya Geveriya Colemêrgê bersiva serokê CHP da. Tuncer Bakırhan îddiayên hevahengiya partiya xwe bi AKP re red kirin û got yên ku çaya me vexwin divê hêjayî wê bin. Özgür Efendi dibêje demê hevkarî li gel AKP kir û bi opozisyonê dide winda kirin. Ez niha ji we dipirsim CHP li hemû deverên Kurdistanê berbijêr derxistin an na. Belê derxistin, li hekariyê derxistin. Belê baş e, em li hekariyê hevkariya kê dikin. Em hevrekeya AKP MHP ergenekon û hevpeymaniya guran dikin. Newsa em ji Özgür Özel dipirsin. Baş e, hûn li vê derê bi derxistina berbijêran xizmeta ergenekoniyan dikin. Mawe li gel AKP û MHP hevkarî kiriye hûn dê li her derê berbijêran derxin û ev yek bo we mafe lê em li Stenbolê gosheyem partiya mezin berbijêran derdixin ma em dê hesabê bidin we here li karê xwe binêre. HDP ku niha Dem Partî berdewamiya wê ye di hilbijartinên 2019 de bêymerj li metropolên Tirkiye piştevaniya berbijêrên CHP kir. Türkiye'mize yeni CHP karî bi wê piştevaniyê di serî de şaredariyên bajarên mezin ên Stenbol, Enqere û Antalyayê bi giştî heşt şaredariyan ji destê AKP derbixe. Lê niha ew piştevaniya caran nîne û sûyekî adarê rojeke zehmet e li pêşiya CHP. Ferdî Sak, Rodaw.